Sêyemîn Konferensa Jin bi rasthatina dehemîn salvegera fermana sê Tebaxa 2014 an. Di serî de em bi xêrhatina hemû jinên amade, mêhvanên ezîz û hêja dikin. Ku yek û rêya me ronî dikin, şehîd namirin kerem kir. Ya fermana herî dawî sedsala 21an de 38 2014 de bi destê çeteyên DAIŞ'ê û hevkarê wan ve li ser civaka Şingalê li ber çavê cîhanê hate jiyan kirin. Di fermanê de herî zîde jin û zarok bûne qurbanî. Bi di kesayeta jina Êzidî de tevahiya jinên Iraqê rastî fermanê hatin. Di fermana 38 2014 bi hezaran keç, jin û zarok mirovên Êzidî ketin destê DAIŞ'ê. Heya niha bi hezaran jin û zarok mirovên Êzidî destê hovên DAIŞ'ê de dil girtîne û çarenûsa wan nediyar e. Bi hezaran hatine îşkencekirin, kuştin, jinên Êzidî di destê DAIŞ de li bazara hatine firotin, hatine tecawizkirin, ol baweriya wan bi zorê dane guhertin. Bi dayikên goştên zarokên wan bi wan dane ev xwarin. Zarokên Êzidî bi zorê xistine leşkerê xwe. Hezaran mirovên Êzidî ji cih û warê xwe koçber bûn û Şingal hatine wêran kirin. Çeteyên DAIŞ'ê bi hiceta civaka Êzidî kafir in û kafir ferman pêk anîn. Di fermanê de DAIŞ li Şingalê cihê pîroz qibê civaka Êzidiyan teqandin. Cihê pîroz yê civaka Misilman camih teqandin. Cihê pîroz yê civaka Mesîhî kenîse teqandin. Her wiha bi dehan gorên komî hatine çêkirin, bi dehan hatine vekirin, bi dehan hîna nehatine vekirin. Têye zanîn di vê dema dawî de Tilehferê gorê komî ku hatine vekirin nêzîkî ku 2000 cinazî tî de hatine dîtin. Her kes dizanê ku kê Şingal neparast. Hêzên ku di wê demê de li Şingalê hakim bûn Şingal firotine DAIŞ û pişta xwe dane civaka a Şingalê. Di fermanê de jina Êzidî yê ku di destdirêjaya DAIŞ'ê û teslîmiyetê qebûl nekirine dawî li jiyana xwe anîne û li ber xwe dan. Bi dehan jinên Êzidî xwe ji zinaran de avîtin û damarên destê xwe qut kirin. Dawî li jiyana xwe anîn. Weke Şehîd Cîlan û Şehîd Zêrik. Ji bo careke dîn fermanê dubaran nebin, jin qirkirinê re derbas nebin, bikarin xwe û civaka xwe ji civaka xwe biparêzin. Jinên Êzidî piştî fermanê 74an xwe ji hemû alî milava rêxistin kirine. Êşa jina Êzidî êşa hemû jina ye. Jinê Iraqê ye. Êşa me jina yek e li ku dibe bila bibe. Êrişên li ser jinê yek e. Armanc û zihniyetê ye. Baviksalarî ne. Di roja îro de li seranserê cîhanê her roj jin rastî êriş şiddet destdirêjî bû bêmafiyet tên. Ji bo vê yekê konferansa sêyemîn jinên Iraqê ji bo salvegera dehemîn fermanê 38 2014 de bi dirûşmeya bi tekoşîna hevbeş li dijî qirkirina jinê bibe dengê xwe parastin. Ji bo avakirina jiyaneke azad û demokratîk xwedî girîngîka wateya û dîrokiya. Em di wê baweriyê de ne ku yekîtî û tekoşîna jinan yê hevbeş wê rê li pêşiya qirkirinê û qirkirina jinan bê girtin. Em jin bi yekîtî û rêxistina xwe hesabê ji DAIŞ û hevkarê wan bixwazin. Pêşiya her cûrê êriş dagirkeriya ser axa pîroz ya Iraqê. Di dawiyê de em careke dîn bi xêrhatina û spasiyê mîvanên hêja dikin ku di vê konferansê de amade bûne. Şehîd namirin, bijî yekîtiya jinan, jin jiyan azadî komîta amadekar ya konferansê. Spas.